Ji bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêvanê gundê Hemze Begê. Gundê Hemze Begê ji xwe li herêmê Koçerata ye. Ji xwe em îro di bexçê Serokatî de ne. Dayikek jî li benda me ye. Em ê niha em we bi hevdû re em ê vê dayikê pêşwazî bikin. Yadê merheba. Merheba ehlen Çawa yî tu baş î? Selîm elhemdulillah tu sax bî. Tam çawa Wey tu sax bê gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Bi rastî derdorê me jî hemî bexçe ye. Em dixwazên destpêkê de navê we jî nas bikin û kî ne hûn jî ekîde xelkê gund in. Kerem kin. Navê min ez Xunav im, ez şîniya gund im. Ser çavê min ser serê min. Tu karê vê nakê maykê jî bigirê û em jî mêj xwe re heme bimeşin. Ji xwe navê te jî me nas kir. Bexçe jî bexçekî xweş e, hemî darê fêkî ne, her dever şînatî ye. Em jî dixwazin pirs kin, ev bexçe we kengî dest pê kir, kar û xebatê we ji bo vî bexçî çi bûn? Bexçe ji xwe em xêrhatina qenata Rojava dikin, ser sera ser çava hatî. Bexçe bexçê Serokatî ye, li gundê Hemzebegê heval hatin. Hatin gotine me got em ê piçek yanî heke rê hebê me got me jî ji wan re ew kir. Me got va rê heye û serê girê me vale ye û keyfa xwe yanî keyfa me hat û wa jî me jî alîkarî bi wan re kir. Gundiya û hevala jî û me û me me bexcê xwe me dest pê kir. Û em hatin tê de me alîkarî bi wara kir gundiya tev de û hevala jî yanî me dev jê neqere heta bexcê xwe me çêkir. Yanî ev der hemû weke dayîk we bi destê xwe we çandine. Alîkarî bi hevala re bi hemûan re me karmenda tev de me darê xwe çandin û me. Wexta em dibêjin wexta em dibêjin bexçê serokatî heta çiqasî hûn kêfxweş dibin? Em gelekî kêfxweş bûn. Yanî me bawer nedikir. Bexçê serokatî di gundê me de çêbî. Ew jî ew jî keda berhemê keda şehîda ye. Û şehîdê Şoreşa Rojava û şehîdê gerîlayên azadiyê, şervanên azadiyê hemû keda wa ye û ku em gihan vê astê. Ji xwe ev heftiyek di ser derbas bû rojbûna serokatî li her cihî jî di bexçeyê serokatî de hazirtî jê re hatine kirin. We çi hazirtî ji vî bexçeyî re kir di roja çarê Nîsanê de? Roja çarê Nîsanê heval hatin, heval hatin, milet jî hat, me em hatin me paqij kir, me darê ku tişta yanî heyî me çandin û şahî jî me li dar xist. Çarê Nîsanê û ji pêşiya çarê Nîsanê agirê Newrozê jî me pê xist. Berê hedê bexce ew jî li bexca Serok Apo û yanî şahiyê me hemû li vir in û weke gotî em ji bexce qut nabin. Em her û her têne tê de û şahiyê me tê de ne weke gotî. Ji bo vî bexçeyî yanî her çiqasî weke dayîk ziyaretê we jê re hene ji xwe di gund de ye her çiqasî hûn lev dicivin Ji xeynî pîrozbahiya hûn çi karê dî tê de dikin di milê paqijiyê de, di milê dar çandinê de? Proja we tê de çi ye weke dayîk? Proja me weke gotî em çiqa bêjin nîzîka nîzîkî çarê nîsanî ye. Dayikbûna Serok Apo em tên paqij dikin. Weke gotî tên karmendê jî me re arîkar dibin û em paqij dikin û em ew dikin em hazir dikin heta Em şahiya xwe vê dar têxin û weke gotî agirê Newrozê jî û tiştek dî jî hebê şahiyê dî jî hebin ciwan tê tê de ew dikin. Yanî hemî çalakiyê we jî? Hemû çalakiyê me yê ciwana yê hemû di vir de ne, di bexşê Serok Apo de ne û weke gotî keda wî ye Serok Apo layiqê ji baxce ewtir e jî ku baxce yanî Werê çêkirin û em hîvî ne her gundek û her ewe herêmek û her gundek bexcê Serok Apo tê de werê çêkirin û şahî weke witî werin darxistin. Ji ber ku Serok Apo layiqê layiqê gelek yanî ji baxce hê zêdetir e. Yanî heta sibî em bêjin weke gotî em keda wi nikarin heqê keda wi bidinê de. Zarok jî me di bexçe de dîtin. Li derna bexçen hene ji xeynî bexçê serokatî dibêjin nehên zarok werinê de. Heme ê wa me dî zarok jî hene, me dî dayik jî hene. Yanî ti pirsgirêk li cem wan nîne weke dayik, zarok jî. Na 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 her û her vekiriye karmend li ber in û zarok werin derî ji wan re vedikin em werin wilê pêşwaziya me dikin bi kêfxweşî karmendê wê. Zor û zehmetiyê we nînin wexta karmend carna dibêje dayik timî tên û ez diwestihim. Yanî ev pirsgirêk di navbera we û karmend de çi ne yanî hûn alîkar in pê re yan jî hûn dibêjin ew karmend e bila kar bike û em jî mê ên weke mêhvan em ê tê de rûnin piştî me çêkirê. Na na ew karmend çi ji me bixwazê alîkarîkî weke gotî ew wekî em texsîr nakin û em jî ew jî çi weke gotî ew jî karmend li ber in nahêlin nahêlin tiştek jê werê û em jî bi wan re alîkar in û ew jî me re alîkar in û weke gotî ev em keda wa jî wan da nakin. Keda wa em pîroz dikin. Piştî çarê Nîsanê ji xwe dibêjin xelat her karmendekî di bexçê serokatî de xelatê digirê. Yanî weke dayîk Wa xelat jê re aniye piştî çarê Nîsanê te dî rojbûna serokatî dibêjin rojbûna me hemî jina ye. Dibêjin karmendê xwe xelat dikin. Ev li vê derê çê bû ev xelat karmend ji destê we girt? Belê çawa karmend em wekî ya çarê Nîsanê em dar têxin şîranî bê gul bin çi bin em yanî li ber karmenda em ewilê Em rêzgirtinê dine karmendê xwe ji ber ku ew xwe yê kedê ne, ew teab in, ew hay ji bexce hene û li ber in weke gotî nahêlin tiştek ser de werî. Belê. Em jî kêfxweş bûn. Bi rastî jî her bexçeyekî rêbertî em dibînin, em jî kêfxweş dibin û em jî bi dayikê weke we bêhtir geş dibin, bi hêz dibin, em jî hêza xwe ji we digirin. Tu bixwazî di dawiyê de gotinê te yî dawî, helwesta te yî dawî çi bê kerem bike? Gotinê min ê dawî em bi xêr hatine qeneta Rojava dikin û ev derfet dayî me û bexcê Serok Apo weke gotî mala gel, mala milet hemû ye û milet derî jê re ware vekiriye her û her û em bi xêr hatina we dikin cake dî û silavê me hene ji girêlayê azadiyê re, şervanê azadiyê, girêlayê serê çiya, şervanê me yê çapera de, malbatê şehîda, dayik û bavê şehîda yanî silavê me ji we re em serê xwe bejna xwe li ber we ditewînin. Em jî bejna xwe li ber we ditewînin, hûn jî ji malbatê şehîdan e. Em jî dibêjin hûn her hebin, malî ava. Keda we di vî bexçî de dîtî em lo pîroz dikin. Em dibêjin azadî hemû jinê ku îro azadîxwaz in, azadiya hemî jin e bi Rêber Apo re. Em jî car dî dibêjin nêz û ne dûr em ê bi hevdû re pêşwazî bikin. Em dibînin malê ava û me bi xêr û xweşiyê de gelek spas. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî ser û çav nêşin. Gelek spas. Yadê merheba. Ehla û sehla Çawa yî? Wey te sax bê Rabbî. Xuda Baş î? Baş elhemdulillah. Saxiya we kurê. Qewet bê ji te re. Wê rehmet li Oy te. sax bê. Yadê min karin navê te nas kim. Navê min Fezîle Ebdo. Oy ser çavên ser serê min. Yadê ji xwe min hatin sîr jî li ber te ne. Em ê besîra me panîr çêkiya, em ê kire sîrke û panîr, bêje beşke em ê bixwin. Ca bêrê weke wek te werin cem e, em ê bideyne ber we, wek va xorta, wek Eyşê. Yadê, ê ji xwe sîran hat hûr dike. Ev sîr te di hewşa xwe de çandibûn. Erê kurê min. Bêjin ha wexta tu hûr kê tê pişe çi ji wa kê. Tu karê karê xwe jî bike yadê. Em ê xwe jî kin. Erê. Û mesela bi kezdê em ê kirin bêje ke firaq kado em ê hilênin û heta wextê panîr bi kezdê em ê kirin a panîrê xwe de û ha halo. Yanî çiqasî di kezdê? Xwedê heta zer bibî. Heta zer. Heta zer nebê em nakine nav de. Heta panîr jî bikezê hişk bibî em ê xine nav hevdû de û em ê çêkir û zarkê me yî bixwin û em ê her de din û her de din û. Yanî dikezdê nûka û dixin nav panîr. Heta zer bibê rihê min. Erê. Tu zanî jî. Sibala te wili ye. Yadê ji xwe li deverna tenê hûr dikin, dikine sîrik. Û ji xwe yê te jî sîr in têkê nav panîr de û nê pişt re qet kin. Panîrê me qet kiriye. Sîrê me min he hûr kin û em ê xwê kin. Em ê kin firaxê de wê kezidê wê zer bibê heta wilo panîr jî wê çêbê û em ê nav hev dûxin. Ha halo. Hinek dayik in dibêjin em şîjikê li çê dikin, nizam te şîjik jî çê kiriye? Em ê mask ne nav de, em ê lorkek ne nav de, em ê wilo tevlî hev kin yê qet. Û em ê bêje amike gotiye em manê xwe em ê dagirin û em ê hilênin û. Têkê beradê de yan têkê binê Na wela ez pezekî wê ji derve bê nû kezek me beradê de. Me firêzê de heta xweş bibe û bê ji wî xira nebê. Alo. Yanî ji xeynî sîrkê îsal te çi çêkiriye ji bo yê Mûnet? Min tiştek çênekiriye. Yanî nû destpêk e ev. Nû ka destpêk e mesela boy ba ji xwe Eyşê te ve cene der. Baş e. Eyşê jî ya dê Eyşê jî miqabilî te ye tu bela xwe jê navekî. Erê. Em ê nûka bacanê reş ya sor em ê nûka Bêje ji bo ya dê Eyşê ji te nas tênê. Na Eyşê ji min nas tênê. Feqîre nezanê min nîne jî dereve tênim. Erê de bêje ya dê. Erê wala. Yadê ji xeynî sîrkê te îsal tê niha ji xwe berê me jî li bihar ye û berê me li havîn ye. Yanî îsal hinekî havîn û bihar tevlî hev bû. Zivistan nebû. Havîn nebû. Yanî te hazirtiyê çi ji xeynî sîrkê? Em hazirtiyê vê ji xwe re şînî çênê, ji ber zarokê xwe, ji bo havînê bixwin. Em av didin, meha jê dibînin, em dihilênin, deynin, pê ve na. Em pê ve teab in. Yanî hemî tiştê we jî ji malê ye? A tiştê me ji malê ne. Ji xwe darê mişmişa jî hene. No, Nînin êwa. Na, na, na. Me çend lib li gund dîtin. Erê gund zehf bi camêra hene ne ku nînin. Yê şerdbê heye, yê ne şerdbê weke me nîna. Ha halo, Xwedê a. Sax be Rabbî, ev ev jî tiştî mînî hinêne. Ya dî çêleka xwe dî dikê. Na wellahî peza kurê min. Peza xwe yî dikin, 20 peza kevş xwe re xwe yî dikin. Xwedê li ber xwe digerînin. Em mişhet nebin. Em Çêtir herin bikirin. Em çêtir em herin bikirin bêminetiye perekê me berîka me de ne. Em ji kesî nexwazin, hewceyê kesî nebin. Ah, em serfiraz bibin û bihaş xwe hebin û malka me ya û vê zarokê xwe pê xweyî kin û pê hilên deynên û ha ev e. Ji vê pê Yadê te karê çolê kiriya? Ji min karê çolê wala me kiriye heta westa hane. Ka me çi kar te li çolê? Xwedê me em çûne Qerselê, Xwedê em çûne Xirnûfê, Xwedê em çûne Kerenga, Xwedê em çûne Heşêxte Sergîna, em çûne me tiştek li me li dinyayê nekirî. Em çûne Şirtika, tiştî heyî me kiriye. Her vî çiyayê Qereçox me pişta çiyê me tanî kurik. Şirtkê we ê çi bûn? Ê dehliyê bûn? Xwedê ê çi bûn? şirtkê na yê bêhn bûn. Ê bêhn. Bêhn bûn. Çolê me ne gelek çol tanî. Me ji vî çiyayê hinê me dikire piştî me da pişta xwe me tanî. Ez û keçika xwe diçûn. Me roha banê min jî carna hinek em dihatin em pev re diçûn. Me ji xwe re tanî. Me pê mala xwe dimeşa. Em çûne ber pês, me ji merkez ber pês tanî. Me ji çolê ve tanîn. Anî wilo me xwe netişte betal. Me ji mala xwe anî pêkhatî bûn. Bûn nebêje kesî. Heta dibêj me cîran e newre min e mala min di hevê çêtir e kurê min. Erê Xwedê me vê çi kir? Ya dê saeta te xweş me îro me neşt sîrê xwe jî hûr kê û te ev qa jî hûr kirine destê te sax bê. Te saxtir Xwedê emrekî dirêj bidê weke çavê Xwedê we bisirênê ser serê me ser çavê me Xwedê hafizê hewe bê înşallah Xwedê we tev de bisirênê keza. Gelek spas ya dê. Em miletê hevên hej hev hevên qurbana keça xwe me. Xwedê emrekî dirêj Qewêtî ke te tiştek te lazim bê. Saxiya hewe saxiya hewe dibê û serbilind bin serfiraz bin. Em jî bi we serbilind in. Sax bê rehmet dê bavê te. Gelek spas ya dê û efiyetê bixwin xêr û selamet çê bikê û bixwin. Hûn jî bixwin. İnşallah rizqê me qismet hebe inşallah me jî bixwin. Efiyet bê ya dê. Gelek spas. Malî ava. Sax bê gelek. Xwedê te şibhin ve hineka vêca riza kîne. Ez jî keçika te ma. Tu sax bê Rabbî. Gelek spas ya dê. Malî ava. Sax bê. Yadê merheba. Çawa yî tu baş î? Xwe tu sax bî gelek spas. Em karin navê te nas kin yadê? Ser çavê min yadê Firyal. Ez hevala me jî bidime nasê. Sax bî. Merheba. Çawa yî? Ji te razî bê rehmet dê û bavê. Wey tu sax bî gelek spas. Ser û çav nêşim. Em karin navê te jî nas kin? Navê min Eyşê ye. Ser çavê min yadê Eyşê. Em herin cem yadê jî? Ser çav. Sax bê gelek spas. Yadê Firyal ji xwe cil û bergê te xuyayî ne yanî te dayikeke Efrînî. Erê. Yadê em herin Efrînê. Wexta di Efrînê de hê zarokê te biçûçik we çi kar dikir? We çilo zarokê xwe mezin kirin? We mala xwe çilo Erdê me birêve hebûn, dibir? zîtûnê me hebûn, me pêr dîkanê xwe vekir û zarokê xwe me mezin kirin. Doxim bîst mîstûna me zarokê xwe xwar dibirin û em dihatin mal karê xwe me dikir. Hew. Di nav erdê we de ji xeynî zeytûna tiştine dê we diçandin? No. Erd zeytûn tenê ne, erd tune. Erê. Te dî li we dera darê fêkî jî hebûn, dar nedî jî hebûn? No, cem me tune ne. Belê. We li malê jî tiştin ji xwe di hewşê de diçandin? No, me tişt nediçand. Ma erd tune erdî bûş. Erê. Ya dê ji xwe me behsa zeytûna kir. Zeytûnê xwe we çilo çêdikin? Dibêjin zeytûn destê dayikê Efrînî de xweştir ji destê dayikê me çêdibin. Me diçûn tanî me dişikandin. Ê me dikir etûn, ê me dikir mesin zîtûn me şîrîn dikirin, ro dikirin. Hew. Me birev dikirin em dotin malê xwe. Ew etûn çawa we çêdikirin? Me tunî me kêr dikirin. Me dikirin we vê şîrîn dikirin. Û me xwe dikirin ziyad dibû me tev zêtê û dimsê dero çêdikirin. Lêmûna bi ze'terê. Ha. Û zîtûnê kêrê jî em sime şîrîn dikirin, mikelese bîn, hevno bîn. Erê wela. Ji xwe digotin ya dê dikaneke xwe jî hebû. A, te dikana xwe ji kengî ve te dikan li wê derê çêkir, te çi kar di wê dikanê de? Dibêjin dikan hene eydê jinan e, cil, berg tê de hene. Na, ê min seman bî. Seman. Me'nê malê îdare dikir û daxwaz çûm ser min dikanê xwe digirt. Ez dihatim xelas dikim min dikan vedikir. Hew. Û hemdullah ji Xwedê re. Eh, tamam. Em herne cem yadê me cartî werine cem te. Tamam. Hayat. Em karin ji te jî pirs kin, te dî bîranînê te û dayika te. Wexta hêt zarok çi karê ku te bi dayika xwe re kirî, çi werê bîra te dikarî bêrê ser ziman ji temaşevanan. Xwedê hinga dewrê dayikê me de şixul gelekî zehmet bû, kar zehf bû, pezê wa hebû, diçûne bêriyê, panîr çêdikirin, dew dikeyandin û ew nîvişk dihelandin, hemû dikirine di kûza de û panîr difirotin. Panîr pez gelek bû û em hingî zarok bûn. Em pey wa diçûn bêriyê, me ji wa re dida bêr, wa didot. Bêr yanî o pez lev digihande hev. A, me lev digihande hev û hineka serî digirt, me hineka tajot û dayika didot. Erê wela. Û Xwedê şixul hingî zehf bû, me qirş bû, diçûne solhê. Ew qa qirşê wî heywanî, ka wî heywanî piştiya tanî. Û di cem mala xwe kom dikirin. Û vê ceg heta derasê kayê dihat. Yê nûka wê qa qirşî kine bavjin ber devê derasê zilam, yê kine ka, vê ce wê kayê hem wê şela ser pişta dewara kera dikirin û dikirin kadîna de. Ê şixul xilas nedibû. Hema daîmen hebû. Xwedê jiyana hingî gelekî zehmet bû. Niha vê ce hinek dibêjin heft xweska hingî. Ew xwe heft xweska hingî ne ji ber şixul û tebê dibêjin. Ev qehr nebû. Qehr niha zêde bûne. Dinya gelek niha xweş e û pêşketin çêbûye û rehetî heye lê gelek kul û qehr çêbûne. Niha te çend zarok hebane berê hemû dora te bû. Kurê te tê bi zewicandiba, tê xanîk li vir çêkiriba êdî li vir ba. Niha tu çê kî malê du yextiyar tê de hene, zarokê xelkê hemû a ji wa qereha û hemû li va dewleta wê çûyî Tirka, wê çûyî Iraqê, wê çûyî ji derve û zarok xelkê neman. Ê dayîk û bav ji qehra şewitîn û ji xêrî yê halo jî vir ve wê ve jî diçin. Ê alem Ji va qehra dibêje heft xweska berê. Nexwe ku bê mesela rehetiyê û paqijiyê rojeka niha hêja ya çiqasa berê. Berê gelek zehmetî hebû, qirêj hebû, sewal ma ne ber ava germ. Xwedê tê bîra min bavê min rojî bû. Merxe bû. Digo herin avê ji Xedîra bînin deqene di fitarên bifitirin. Yanî nêzîkê fitarê nû digotin em ê herin ji Xedîra avê bînin. Ema ew av tanî hê wilo cemidî pê difitirîn. Yanî zehmetî. Xedîra bîr bû kehnî bû? Xedîr bû. Kanî hebû, kanî jî hebû ya Xedîra cemidî bû ya pez bû. Ji xelkê pezê xwe pê av dida. Vêca wekî dibû merxebkî demê fitarê de diçûn ji xwe re ew av tanî pê difitirîn. Erê walla. Yanî berade ma berade. Berade nebûn. Vê taliyê heta kehreb hatin. Nûka dinya xweş bû, rehetî çêbû, vêca qehr zêde bûn. Kul û qehr gelek zêde çêbûn. Nexwe walla heyata berê zehmetî gelek hebû. Erê bê tingî tiwasitahan, hingî te'bî. Hema êvara serê xwe dayîn dirazan feqîre. Bê kul, bê kul dirazan. Lê niha vêca rehetîya, xweşî heye û paqijî heye. Tu serê xwe didênê xew te diherimê ji kulaw, qehraw. Êdî vêca xew niho diherimê. A, arê Xwedê, ha dayikê me bi vê heyatê îşan e ma feqîre çi heya dîtin. Erê wala. Kaz her me cem yadê jî. Kî de tiştin hatine bîra yadê jî. Yadê ji xwe yadê Eyşê behsa gelek tişta kir. Zarokê xwe wexta bi dayika xwe re bi zaroktiya xwe re jî bi dayika xwe re gelek kar kir. Me jî me zarokên xwe mezin kirin. Du kurê me hene, min zewicandin, min mal bûn, keçika min jî pênc in, min çar dane yek li cem min e. Hemdullah ji Xwedê re. Yadê ji xwe niha tu di gundê Hemze Begê de tu hatiye car dît ser axa xwe yî bes bi qafîle miletê me Efrînê re tu hatî li vê derê bi cih bûyî. Yadê zor û zehmetiyê we bi rê de dîtin. Zor zehmetiyê we çi bûn yadê? Wela bi rêvo me dî de hebûn bi rêvo tu zanî çû wedayê rêkê bi rêvo me gîdî. Wela hemdullah em gî bi silametê derketin û tişt nebû gî ew giştin de destê me gî gişt ev de hemdullah ji Xwedê re. Niha li vê derê di vî gundî de tu dayikê di gund de cev re yanî rojane hûn çûne cem hevdu yan jî dibêjin civat li civatê yanî Her herêmekî civata wê nake, yanî guherandinek tê de heye. Wexta tu ji Efrînê zîvirî tu hatî vî milî. Te zehmetî nekişand heta dayikê di vî gundê Hemze Çima Begê de? çima kişand lê me nekişand, me kişand wele. Heta em elimîn cewî gund, me cîran nas kirin. Em çûn hatin ort wek em xwişk û bira bûn. Hemdullah ji Xwedê re. No bereket be rindin. Cîran min jî rindin, we gotiye bil me jî girindin û saeta giya xweş. Hemdullah. Alo selam. Yanî ya DAIŞ'ê jî nêzî te ye û jî timî wensa xwe bi hevdu tênin. Ew derê he derim, derin ji xwe re bi serim şev ew tê cem e. Ew jî mala bi roja ev li gişt dikin hemdullah cîran jî. Gî ser serî me ser çavê me. Ya dê di dawiyê de heke bixwazê gotina te yî dawî em bigirin silavê xweşikî dişiyênê ji xwe înşaallah berê me jî bi we re em hemî diçin li Efrînê em cardî Pêşwaziya we dikin û bi we re ji tên pîroz dikin car dîl we. Heta çi qasî yanî tê di wa kêliyê kêfxweşiyê de yî ku car dî li ser axa xwe yî pîroz tê darê xwe yî zeytûnê pêşwazî bikê. Gotina te yî dawî ya dê çi ye yanî ji bo yî Dîsa wek berê em biftin înşallah. Bîznê Xwedê înşallah Xwedê xweşiyê bidê em wek berê biftilin. Xwedê canî sax bidê. Xwedê me ti qeza nexereb bî. Elhamdulillah. Înşallah. Em jî kêfxweş bûn. Em dibêjin înşallah berê hûn nav xwediyê xwe de ne, dîsa hûn vegerin ser axa xwe, darê xwe yê zeytûnê bi destê xwe cardî av bidin, mûsima xwe jêkin. Em jî dibêjin malî ava tu her hevê ya dê. Gelek spas. Saet xweş mama. Savê. Ji xwe te behsa Hemze Begê kir û niha em jî li gundê Hemze Begê ne. Dibêjin dibê girêdayî herêmê Koçerat e. Em karin ji we jî nas dikin yanî gelo dayikê me koçer di vî gundî de hene yan jî bi herêmê koçerata tê naskirin ev gund? Min gundê me bi xwe du mal koçer li vir bûn. Wisa niha ew her du mal bûne çend malek yanî weke gotî zarokê wa ji wa ew bûne. Xwedê me nedizanî koçer in jî. Me bi xwe bi zarokê xwe Ew zû dihatina, me nedizanî koçer in. Eslê wa koçer e, ew jî weke me diîşin û weke me diştaxilin. Yanî ti ferq neqeba me wa de nîne. Ev em xwe gundê dora me koçer in. Niha li vî milê xwar jî hinek weke me dibêjine ji me re dibêjin dêmanî. A em hene. Lê bes hevîrdorê me niha koçer hene. Em ev tê navkirin bi herêma koçerata. Herêma koçerata. Ev niha em minteqa me em 34 gund in. Em hemû herêma koçeratan e. Herêma. Hema ê di gund de jî di mal tenê koçer. A a ew jî ti ferq û cudayî neqaba me de nîne û joka me ne. Erê Xwedê. Ya de ji xeynî te got domana. Ne ez şaş nebim. Te got domana ne. Ev di malê di vir de ê. Min got koçer in. Koçer in bes eşîra di gund de eşîrê wê nake. Eşîrê Çi eşîrê wê hene ya de? Ê gund de. Xwedê Harûna hene. Hoserî hene. Batuwa hene. Xwedê gelek eşîre hene. Lê welê nayne bîra min ez xwe weke gotî va tiştê kevn ez gelekî nizanim. Tiştê dizanim vê yani. Tiştê ez zanim hene. Min gote te koçer hene, Harûnî hene, Batuwa hene, Misilmênî hene. Di mal Misilmênî jî di gund de hene. Erê wela hene. Yanî çima navê bû Hemze Begê? Rastî jî. Xwedê tişta min ji mezina pê hisehayî mana ne dewra me ya. Digo Hemze hatiye konê xwe li serî vî girê hayê niha navendê vegirtiya navî Hemzayê Şikakî bû. Bi wî navê wî navê vî gundî bû Hemze Beg. Û vêce ehlê vî gundî ev gund ava kirine. Mezinê wa mezinê me Çend malek hatine tê de ava kirine niha weke gotinê mezin dibêjin ev 250 sal tê heye ev gund hatî avakirin. Ez tarîxa gund û dîroka gund û hemû tiştê gund e nizanim. Çiku ne dewra min e. Tişta min ji mezina pê hisa ye bi vî rengî pê hisa me. Erê wala. Ya dê ji xwe te got te got tiştê yanî hatî bîra min ji temaşevana re te jî got. Yanî kedawe weke dayîk ji digotin dema berê xanî çêdikirin û niha jî em mêzên xaniyê kelpîç ê axî hindik in di vî gundî de û bi navê Herêmê Koçerata. Herêmê Koçerata carna em diçin gund in hemî kevir in. Heta milê Çel Axa jî kevir in. Heta girê pirê jî kevirê xwe hene. Yanî ew kevirê zêde wilo xaniyê kevirî di vir de kêm in. We xaniyê xwe bi çi çê dikirin wê demê? Cemax nînin ke kevir. Nînin kevir. Ew herêma aliya ya. Ew hema di nava gund re li meşê hemû kuçin erdê we hemû kuçin. Wa ji wê kê xanî û tişt bi kuça ava kirine. Yê me niha ku yek xanîkê ava jî dikê Diçûn vî çiyayê ha ji xwe re kuç tirêla tanîn heta sînacê wî riknê wî didanîn û berê kelpîç bû. Xwedê me milê zilama de kelpîç birîna. Me kelpîç birîna, me xanî çêkirina, me gov çêkirina sewêr re. Me jî mil milê zilama de kelpîç birîna. Lê bes weke tu behsa kevira û kuça dikê ew milê aliya hingî kuçê wa hene. Niha li cem me xaniyê kevirî nînin. Kelpîç bû. Niha vêce dinya pêş ket. Alemê vêce xanî xira kir hemû kirine blok. Niha heta êdî hewş û gov jî kirine blok. Ji kêma xanî xwelî mane. Ê dinya hingî dibê pêş dikevê. Erê walla. Em yanî û xwedê hema pê jin daîmen zehmetiyê dikişêne. Çi şixulê hebê Barê jinê ya. Hev zarokê me me weke xwe li xwe wan me got bila weke me zehmetiya dîtî hûn nebînin. Me zarê xwe kirine medresa de, me xizmeta wa dikir, me şixul dikir. Me neşte wî şixulê me bikin. Te çûyî xwendinê? Ez xwe neçûme. Min herfek nexwendiye. Lê elhemdulillah zarokê xwe em hemû jî çûne xwendinê. A. Lê me bi xwe nexwendiya. Bavê me sofî bû, digot eyb e keçik herine medresê. Yanî belkî hinek hevalê min çûn jî, digot ne eyb e û keçik û kurik nav hev de herin medresa, em ne rê kirine medresê. Erê wan. Û niha jî zarokê te jî hemiya xwendiya? Na elhemdulillah zarokê min yek jî bê şehde nîne. Yanî hemû ji xwe bekalorya standiye û ser bekalorya re jî xwendine. A. Û tu jî mamosta wayî tu di me lê de. Tu sax bî erê walla. Xwedê me jî zehmetî wa re dît. Me zarokê xwe mezin kirin hemdila. Me gotî kurik bi jin bûne û me sê keçik hebûn zewicîne û. Ji xwe yadê yadê Firyal jî di kêleka min de ya. Ew jî yanî bi qafîle dayikê me Efrînê re hate di gundê Hemze Begê de bi cih bû. Û kêfxweşiya xwe jî anî ser ziman. Em ji te jî pirs dikin yadê te çawa wextê yadê Firyal hat. Di milê yanî dibêjin dibê her herêmekî yanî zimanekî xwe heye. Yanî gotinê vî ê herêmê vê herêmê naşibihine hevdû. Te behsa aliya û koçerata kir ne? A yadê Firyal wexta hate gund. Zor zehmetiyê te. Çawa bû ya dê firyal te wê nakê dibêjin dibê gotinê me naşibihne hevdu. Heta çiqasî we zehmetî kişand û niha jî heta çiqasî kêfxweşiya we heye bi hevdu re? Me zehmetî nekişand. Em hatina we keyfxweş bûn û me çû isteqbala we kir. Me neva hazire li cem min e. Ew wila hatî jî çûm cem we û me got hûn jî weke me ne û ev dayikê Efrînê dayikê me ne û Xwedê niha qasê yanî ez ser wa de çim belkê ser maleke gundewlo naçim. Saeta te xweş yanî. Ya te xweştir. Û yanî zimanê me rast e loxetê me ne weke hev e piçekî em ji hevdû ew dikin lê em ji hev fêm dikin. Ez û Sibehî ji hevdû fêm dikin û camêr in. Cîrantiya wan xweş e, camêrnê ji xwe fihêtin. Em cîraniya wan ne poşman in. Û dilê me bi wan ve ye, mane hemû xelkê me ne. Xelkê Efrînê jî xelkê me ne. Îro ti ferq û cudayî neqeba me û Efrînê û Kobanê û vê di de nîne. Mane tê dibînê ji vê dê miletê me hero ser seda Tişrînê ye. Ma çi ferq û cudayî neqeba me de heye? Em hemû Kurd in, em birayê hev in, em xwişkê hev in. Na wela bi hatina wan keyfxweş in û ti acizî me nedîtiye ji destê wan. Naya dê Firyal got vegerê ser axa Efrînê. Yanî tê mêla wê kê ekîd e ti ji tê çê ziyareta wê nakê erê. Ez daîm dibêjimê. Ez dibêjim. Yanî hûn ê mêla hev kin. Ez dibêjimê de em ê bîriya te bikin lê miho dera tê de mezin bûyî û mala miho tê de heyî. Got ti ca ji bîr nake. Em nikarin bêjine te îşallah tu neçê. Îşallah hûn vegerin warê xwe. Lê walla me bîriya te bikin. Carê me hev re biştexilin, reqemê me li cem hev hevin, telefonê me li cem hev in. Ê ez carna dibêjimê dest dibêjim de ka neçe lê. Ez wilo jî dibêjimê. Belê walla çawa mo mêhla hev dike. Lê îşallah nîzîk û ne dûr her kesekî Ne li gundê xwe herê gundê xwe. İnşallah. Her kesî ne li welatê xwe herê welatê xwe. Em jî bi wa re vegerin. Amîn. Û em bi hevdû re pîroz kirin. Erê wallah. Amîn. Di kêliyên azadiyê de em bi hevdû re. İnşallah. Li her cihî em pîroz kirin inşallah. Erê wallah inşallah. Bi rastî ez kêfxweş bûm bi sohbeta we. Dayikeke Efrînî, dayikeke ji gundê Hemze Begê ku civateke xweş me bi wa re qedand. Em dibêjin malî ava di dawiyê de dixwazê silavê xweşkî re bişkênê. Serçavê min xêr û silamet. Em jî bi hatina we keyfxweş bûn, hûn ser serê me û ser çavê me hatî. Em bi xêrhatina qenata Rojava dikin, hûn ser serê me û ser çavê me hatî. Û em silafê xwe ji çi însanekî kurdê heyî re dişiyênin. Û zarokê xwe yê dera re û miletê gundê xwe û zarokê me yê dewleta em nika navê kesî bêjin, gelek in. Lê dewleta jî zarokê wan e. Hemûyê me ne. Em silafa ji hemû çi kesê dengê me kirî silafê me jê re hene. Gelek Hûn ser serê me û ser çavê me hatî. Gelek spas yadê ez jî kêfxweş bûm ez dibêjim malî ava gelek spas. Guleke li hewşa me de navê te lê ye, Pelê wê yek bi yekê wek mêhna te ye. Carna ji min dixeyidê ez nizanim çi ye, Ez nizanim be ew gul di dilê min de ye. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em bûbûne mêvanê gundê Hemze Begê, me gera xwe îro li gund bi dawî kir, me hevdîtin bi dayikê gund re çêkirin, qala dîroka gund kirin, hem jî behsa karê xwe Çawa karê xwe di vî gundî de kirin, em jî we spas dikin ji bo beşdarbûna we. Niha jî em gihane dawiya xeleka xwe, heta xelekeke dî, heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê xwe.